Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her çî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz suret suretê Fatir ayeta 31 heta ayeta 38. Bismillahirrahmanirrahim. Wellezî ewheyna îleyke minel kîtabî Ew tişta ku ji kîtabê me ji te re wehî şiyandiya, yanî ev ayetê vê kîtaba Quranê ku me ji te re wehî kiriya, huwel heqqu. Ev tişta ku me ji te re wehî kiriye ku çi ye ku ev kîtab, ev Quran a. Ev ya heq a. Û ev Quran, ev kîtab museddiqen lîma beyne yedeyhî, wa kîtabê pêş ya xwe, wa kîtabê ber ya xwe ku Tewrat û Încîl û Zebûr, wa rast didêrê. Dibê kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Tewratê heye, kîtabeke Allah Teala bi navê Zebûrê heye. Lê belê hukmê wan betal kir. Gava Quran hat, hukmê vaqa kîtabê berê betal bû. Înnallaha bî îbadîhî lexebîrun basîr, Allah Teala ebdê xwe pê agahdar e û wî dibînê. Sima pey re piştî ku me vê Quranê ji te re wehî kir, sima pey re ewresnel kîtabe, me kîtab kire mîras. Me kîtab da kê? Ellezîne istefeynahum min îbadîna, ji ebdê xwe ê ku me wan neqand em didine wana. Yanî ji ummeta te ya Muhammed em kê bixwazin em ê kîtabê bikine nesîb ji wan re. Yanî hemû kes mana vê Quranê em ji wan re nakine nesîb. Em mana vê Quranê, em vê kîtabê em ji hemû wan re nakine nesîb. Summa peyra ewresnel kîtabe me kîtab me kire mîras me da me da kê ellezîne wa ê ku istefeyna min îbadîne ji ebdê xwe ê ku me wan neqandiya ji ummeta te em dine wa feminhum zalimun li nefsî Hinek ji wa zulmê li xwe dikin yanî kêmayiyê wa heye bi vê Quranê emel nakin. Wa minhum muqtesidun û hinek jî exleb pê emel dikin. Wa minhum sabiqun bil xeyrat û hinek jî tam pêşbaziyê di xêra de dikin yanî tam pê emel dikin. Bi îznîllahî bi îzn û destûra Allah Teala. Ha zalike huwel fezlul kebîr. Ha eva ku me kîtab kiriye waris ji wan a, me kîtab daye wa, ha fezla mezin, qenciya mezin, kara mezin ev a. Naxwe me ev kîtab Me daye kê ê ku me wan neqandî. Mesela ummeta te. Yanî yê ku îmanê bênî ummeta te hemû ji vî sinifî ye yanî. Êdî di nav wê ummetê de jî sê sinifê însana hene. Hinek neheqî li xwe kirine yanî bi vê Quranê tam emel nakin. Kêmayî dikin. Hinek jî axleb pê emel dikin axleb pê emel nakin. Hinek jî Tam bi lezê dikin, di xêra de, di qenciya de, di emelkirina pê de dilezênin. Yanî her ayeta Quranê pê emel dikin. Ha êdî qenciya mezin ev e ku çi ye? Cennatu adnin, ew bax û bexçê ku hatine hazirkirin ji bo seknê û yedxulûneha, ew ê kevine tê de, wê kevine va bexça de. Yanî ji ummeta te ê ku heskê Hindik pê emel kiribê, ê ku axleb pê emel kiribê, ê ku zehf pê emel kiribê. Hemû jî wê çine wa ceneta de. Lê her kes bi qasî dereceyê emel, dereceyê îbadet. Her kes bi qasî dereceya îmana xwe wê bê xwedî cenet. Yuhellewne fîha wê werine xemilandin di cenetê de. Min esawîre min zehebin ji bazinê zêr. Yanî van ehlê cenetê zilam jî û pîrek jî bazinê zêrî wê bi xwe ve bikin xwe pê xweşik bikin xwe pê bixemlênin. Û welu'lu'en û lu'lu'a jî. Lu'lu' ew jî wilo madene bi qîmet e. Welîbasuhum fîha herîr û di cenetê de cilê wa hevrîşim e. Yanî îpek. Vega di dinyayê de qumaşê hevrîşim ê îpek ji zilama re heram e, lê ji pîreka re helal e. Zêr ji zilama re heram e, lê ji pîreka re helal e. Êdî di cenetê de zêr û hevrîşim ji hemû kesî re wê li xwe bikin, yanî ê cenetê misliman çi zilam çi pîrek wê li xwe bikin. Û weqalû û ev ehlê cennetê wê bêjin, Elhemdulillahillezî, hemd ji wî Allahî re bê, ku ezhebe ennel hezena, ku ev kul û derd û êşê dinyayê ji me birin. Inna Rabbena legefûrun şekûr, muheqeq Rabbê me Gefûr e, yanî guneha efû dike û şekûrun û îbadetê ebdê xwe qebûl dike. Ellezî ew Xwedayê ku ehellene darel muqametî em kirina mala sekinê de yanî cennet min fezlihî bi camêriya xwe bi kerema xwe em li vê cennetê dane sekinandin. La yemessuna bi ser me de nayê fîha di vê cennetê de nesebun te'b nîne. Di cennetê de te'b nîne ne weke vê dinyayê ya vê dinyayê heta tu bê ez ê gezek nan bixwim Bê çiqa tu tabê dibînî. Heta tu bêazê qurtek av vexwim bê çiqa tabê tu dibînî. Heta tu bêazê cilekê li xwe bikim bê çiqa tu tabê dibînî heta ku tu dibê xweyê wê cilê. Tab heye. Lê di cenetê de tab nîne. Wela yemessuna fîha luxûb û di cenetê de qet'iyen zehmetî, bargiranî, meşeqetî jî bi ser me de nayên. Erê. Ê Musliman halê wa ev a. Lê wellezîne keferû lê wayê ku kafir in ew ê ku kafir bûna yanî dînê Allah Teala qebûl nekirina, qanûn û nîzama wî pêxemberê wî kîtaba wî qebûl nekirina, dînê wî îslamê dîn qebûl nekirina, wa ji xwe re hinek dîn û qanûn û bawerî çêkirina. Lewm ji wan re heye nar û cehennem, agirê cehennemê ji wan re heye û la yuqza aleyhim hukm li wan nayê kirin ku feyemûtû bimirin yanî di cehennemê de namirin. We la yuxeffefu anhum el-ezab û ezab jî ji ser wan sivik nabe. We la yuxeffefu anhum min ezabiha ezabê cehennemê Li ser wa sivik nabê, ha kezalike yucza kullu kefûr, çiqa ê kafir a wê halo wene ceza kirin, ha kafir yê wilo wene ceza kirin. Û wehum evan kafira yesterîxûne fîha, wê hewar hewarê di cehenemê de bikin, wê bê çi? Yê bê Rabbena Exricna, me jê derxa, me ji vî agirî, ji vê cehenemê me derxa, ne'mel salîhen, em êdî emelê salih tiştê qenc bikin, ğeyrellezî kunna ne'melu, xeyrî tişta ku berê me dikir. Yanî tişta ku berê li dinyayê ew pîsîtiya ku me dikir, ew kufra ku me dikir, ew fesadiya ku me dikir, em wê nema dikin, em ê tişta qenc û baş bikin. Yanî em ê îmanê bênin, emelê salih bikin. Êdî Allah Teala wê ji wa re bêjê, wê ji wa re were gotin yan melaîket zebaniyê cehenemê ji wa re bêjin, Ewelem nu'emmirkum ma yetezekkeru fîhî men tezekker, Ma me emir me neda wa, ma wextekî wilo ku yetezekkeru fîhî men tezekker, ê ku bixwazê îbret bistênê têra wî me emir dayê da. Yanî têra ta me emir di dinyayê da ta. Ê ku bixwaze îbret bistênê ders û îbret û şîreta bigirê, ma me qey me emir me nedawa. We caekum nezîr û hişyarvanek jî ji we re hat yanî pêxemberekî ku we bitirsênê Muhammed jî ji we re hat. Ê we biya wî nekir. Ê dena xwe fezûqû agirê cehenemê zewq bikin fema lizalimîne min nesîr ji zaliman re ti alîkarvan nînin. Mez Allah Teala ji va kafira re dibê zalim. Ji va zalima re, ji va kafira re ti alîkarvan nînin. Ji xwe di ayeteke dî de Allah Teala dibêje wel kafirûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Her kafir zalim a. Fehmû? Çima ji kafira re gotiye zalim? Lewra zulm got heqê yekê tu ji yekê bistênî. Tişta ku ne heqê wî bê tu bidê wî. Ê ana heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Heqê qanûnçêkirinê, heqê îlahtiyê ji Allah distênê didê yekî xwe, weke xwe. Ya beta zulm kir. Heqa ku tu ji qanûn û nîzamê Allah Teala re tu teslîm bibê, tu ji wî re teslîm nabê, tu çê qanûnê însanekî weke xwe re tu teslîm dibê, ava te zulm kir. Heqê îbadetkirinê ku ji Allah re bana, tu çê didê însanekî weke xwe, ava te zulm kir. Ha zulm ev a. Zulma mezin şirk e ku tu şirîka ji Allah re çêkî. Êdî kes behsa vê zulmê nake. Behsa ku heqê wî yê şexsî jî hatibê standin, behsa wê zulmê dike. Kuro te heqê Xwedê ji Xwedê standiye ka hele behsa heq wê bike. Te heqê Xwedê ji Xwedê distênî. Tu dibê layîqiliq, tu dibê demokrasî, tu dibê komunîzm, tu dibê sosyalîzm, tu dibê êzîdî, tu dibê mecûsî, tu dibê filahtî, tu dibê êzîdîtî, tu dibê nizam çi. Te heqê Xwedê ji Xwedê standiye. Tu dînê îslamê, dînê Allah Teala tu qebûl nakî. Te zulma mezin kiriye, tu çê behsa zulma ku li te kiriye. Ya heqê Xwedê tu jê distênî. Û tu fedî nakî êdî tu dibê ka hewara heqê min. Heqê te çima ji te hatiye standin ji bo ku te heqê Xwedê ji Xwedê standiye. Heger heqê Allah Teala î bi cih bane yanî hakimiyet qanûna Allah Teala hakim bane kesî nikarî bi zulmê li te bike. Ne te karî bi zulmê li kesî bike ne kesî karî bi zulmê li te bike. İnne Allahe alimu gaybis semavati vel arz Muhakkak Allah Teala alimê, zanayê bi tişta erd û asîmana de a ne li ber çav xeyba asîmana û xeyba erdê zanê. İnnehu alimun bi zatis sudur Allah Teala bi tiştê di dila de, bi tiştê di singa de zanê. Tamam. Gelî temaşevan em ê li vê dirêjî weşana xwe ya zindî em ê bidine sekinandin bimêne di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemî ye.